Navê Xudê mazunu diluvan. Amade buyen barez. Wazirin hukmeta Herêma Kurdistanê, brîkarên wezaretan, endamên serkirdayetiyê, fermandên leşkerî, deverdarên barez, rêveberên giştî û rêveberên dam û dezgehên hukumî û hizbî û mamosteyên hêja, fermanberan qutabiyên xoştivî, mêhvanên qedirgiran, hîn hemî bi xêr hatin serseran û serçavan. Dubare bi navê xwe, navê civata zankoya polîteknîk bi xêr hatina hewe hemiya dikem. Bu dîdar û vîstavala qubbehan ya geşt û guzarî jêr dirîşmê, geşt û guzar berewwareke serdemiyan e. Barêzan, geşt û guzar daneniyasîna kelturê, gel û milletan e, her ji destpêka çerxê 21 û heta ev rojî. Zorbeya welatan jîn û jiyara wan ya girêdayî bûye bi kertê geşt û guzarî ve. Utnûke da jî li ser astê bi nemayên zanistî û nîvdewletî û pêngavên baş bû pêşvebirina kertê geşt û guzarî havêtîne û di demên ûke da cengê aborî û geştî yê ser hilinde tin. Lewre ya giring e, em jî baştir xwe bo evê cengê aborî û geştiyarî berhev bikeyin û em wek xandina bilind bi tiyorî û praktîkî bu hewediyar dikeyin û umêdewarîn hîn cihên peywendîdar bi ketwarî û kirdarî cêbecê bike. Her wesa geşt û guzar dahateke berdewame û pêşveçûna aboriya pêz bû welatî peyda diket û geşt û guzarê evê deverê jî gencîneka baş e bû welatî eger zêdetir mifa ji bihêta wergirtin û zêdetir delîvên karî bû xelkê evê deverê û derçûyên pişkên geşt û guzarî yên kulîj û peymangên me bihêta peyda kirin. Çûnke wekiya diyar di 7 salên bûrî de û her ji sala xandinê 2014 û heta evro 735 qutabiyên pişka kargirî geştiyarî li peymangeha teknîkî amêdiyê ya zankoya polîteknîk derçûyne û her wisa ji sala 2017 û heta nû keptinê 159 derçûyên pişka kargirî guzar û otelgerî li kulîja kargirî û aborî li zankoya duhokê derçûyne. Ef amare wê çendê radigihînîtin ku kertê geşt û guzar hind giringiya xwe di bazarê karî da nebûye. Ji ber evê çendê hîvî xwazîn ji cihên peywendîdar, hukumî û kertê taybet pitir giringiyê bi geşt û guzariyê û derçûyên zankûyê biden, her wesa hindek rên maw û rastparde bû kertê taybet bihêne diyar kirin ku pitir delîvên karî bû derçûyên zankûya me û xelkê deverê hebîtin ji kesên biyanî. Amadebûyên hêja, zankoya polîteknîk duhok peymangeha amîdiyê wek wîzgeheka ekadîmî li deverê bû, berhevkirina kadirekê bi spor û şaraza û ekadîmî di pêgehandina xelkê deverê de û ji ber devera amîdiyê devereka çiyayiye û dîmenên balkêş û ciwan hene lewra ya pêtiviye mifaş derçûyên evê peymangehê bihêne wergirtin. Barêzan, Kabîna neheya hukmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî Wezareta Xandina Bilind û Vekolînên Zanistî piştevaniyeka here mezin li zankoya polîteknîk duhok diket, lewra pêtiviye em hemî bi hev re tak tak şilayê xwe ve mil bi milê hukmetê bizavê bikeyin astê zanistî û geşt û guzarî û hemî puarên dîtir bêjbêxîn bizava wê çendê bikeyin ev destkeftên di dest da heyn biparêzîn. Her wesa divê tijbîr nekeyin ev geşt û guzara li deverê hey, her ji serdemê şoreşê û heta evrû ji çav û neyar û nehezên gelên Kurdistanê nerabûyne û hemî dema bizav kiriye û berdemama bizaviyê dikin rewşa evê deverê têk biden û aramiyê nehêlin, belê neşyayîne û neşên rewş û ciwanî û geşt û guzariya evê deverê têk biden, çûnke pêşmergên qehreman
بهزا چایم پیلای اوی دوری دپارزن و آرامی بو کردستان پیدا دکن و بسایا سروان و قهرمانی آوان و شهیدن هر دم زیندو کردستان یا پاراستیه جهر دزدریجی و زیدکا و یکا جکداری یادجی کردستان تیت دارشتن لورا ام پشتوانین و هاریکارین که اف آزادی و تناهی الکردستان بمینید پرش بر ویچنده کردستان یا بویا جهه پیگ و جیانا همین تو و آینان جبلی خلک هری ما کردستان اف آخب و خلک عراقی جی بویا آرامگه کل بنسی برا آلای کردستان با آرامی گشته بکن بلکو بجینجی اما دبوین برس لدماهی هیویدارم دیدارو ویستوالا قبهان یا گشت و گوزاری یا ایکی ببیتا پینگاوکا هر باش بوورار و آوا کرنو پیش اخستنا گشت و گوزاری لدوره و لدماهی سپاسیکا بیسنور بو دورداریا دورا آمیدیت کم هر وسا سپاس بو روبریا گشتیا گشت و گوزاری لپارزگاه دهو که سپاسیک بو پیمانگه تکنیکی آمیدیه و رکخرین اوی چالاکی هر برزو بلنبیتن آلای کردستان زور سپاس بو آماده بونه هاوین برایس